خوا کار بکن جبو شر. بسر چیان کتم از کاری من ما بزو رف. جینی نه تید رûnim نه بروش و نه بشف. جهê باو و kalê min bi xwîna min bûye sor. Dijmin îro têde ye, dibêje min tu derkev. Bûye 30 sal dinalim birîndar û perîşan. Hê jinû ve birînê qemûşk girt û giha hev. Berî bibim birîndar xwedî dost û mirov bûm. Lê îro mame tenha ez bê ziman û bêdev. Zivistane nikarim bi Dijmin re bikim şer. Pûk û berfê da girtin gelî derbend û bendav. Vaye bihar bi xêr tê, xwe kar bikin ji bo şer, êrîş bikin neyaran weke mêran hemî-tev.